Navê min Ziyad Şingalî ye. Pkk li 2014 me nas kir. Me dît li mewqifekî çawa de bi me ve hat. Bi çi armancê hat, bi çi hedefê hat. Berî fermanê tenê me zanî pkk ye. Tenê me nav zanî. Naskirina me nebû. Me nas nedikir. Me nizanî çi çi hedef û armancê diwêne. Lê piştî 2014 me me nas kir. Hedef û armancê diwê çî ne, hatiye çi, çima wisa li ber dewlet li ber van dewletê navnetewî li ber xwe dide. Yanî dewleta NATO şerê dewleta NATO dike. Me hedef û armancê wê nû me zanîn. Ji ber 2014 miletê me yê Êzidî li qetlîamekê re derbas bû, li fermanekê re derbas bû. Kesî xwe lê nekire xweyî. Kesekî xwe li vî miletî nekire xweyî. Tenê PKK ne. PKK hat ji çiyayê azad xwe berda hat bi vî gelî ve, bi vî miletî ve. Hat ji qetlîamê xelas kir, ji fermanê xelas kir. Hat rêxistin kir. Rêxistin kir, eskerê wê çêbû, sazî û dezgehê di wê ava kirin, fikr û felsefe dayê û çû. Yanî PKK fikrekî azad e. Kê derê jî bête xwestin diçe. Ti mizlehetê di wê şexsî nîn. Ti îstîfade bigire nîne. Îstîfadeya digire çi ye? Ew e miletekî bindest rizgar bike. Miletekî bi hezarê sala li qetlîama re derbas dibe rizgar bike, fikir bike. Yanî li hemû aliya de pêş bidê. Yanî yê dîtir ji bindestiyê rizgar bike, xelas bike, ji qetlîama xelas bike. Yanî PKK tête vê watê. Yanî navê wê bi xwe jî lê ye, Hereketa Azadî û fêlen hereketeke azadî ye. Yanî çe kur jî azad dike. Çe kê derê jî wê derê azad dike. Yanî bi rastî jî piştî 2014 PKK hatiye vê derê civaka a Êzidî azad kir. Azad kir, fikr û felsefe kir, bi rêxistin kir. Kombûnek çêkir. Yanî civaka Êzidî li mewqifekî bi zehmet re derbas bû. Wê komîseriye kir. Yanî li dinyayê de bela bûn. Li dinyayê de bela bûn ê ev civak kom kirî jî PKK bû. PKK bû. Yanî niha ev çend e kîmyasarê li hevalên me gerîla din, Hereketa Azadî din li çi ye? Merem pê çi ye? Na ne ne milet kuştiye, ne qetlîamek çêkiriye, ne dijî miletekî sekiniye. Sebebê ê van êrîşê ser hevalên me çi ye? Êrîş dikin. Hedefa wan çi ye? Vê van mileta ê dîtir milet azad nebin, rizgar nebin. Milet her il bindest bin. Yanî il mizleheta dewletê de çiqasî jî milet il bindest bin, il koçber bin, hewqasî jî il mizleheta dewleta de. Ji ber vê Tirkiye kêmyasarê bi kar tîne û dewletên navnetewî jî guhê xwe digirin. Guhê xwe digirin me nebihîst. Xwe kor dikin me nedît. Sebeb çi ye? Sebeb heke ev hereket ciyê ketê tê êdî tir ti kes nikare mileta kole bike yan jî mileta tine bike. Ev hezara ol û bahwerî li vê dinyayê de tine bûne. Yekî yek tine kiriye. Sebebê wê çi ye? Sebebê wê desthilatdarî ye. Zilm e. Yanî ev e. Niha li Rojava de sebebê wê çi ye? Miletê me yê Rojava komkujiya re derbas dike. Daiş ne bes bû. Êdî dir hevkarê dewleta Tirk bi ser neket. DAIŞ bi ser neket. Êdî tir dewleta Tirk dixwaze heyfa DAIŞ ji me bibe. Heyfa DAIŞ hij gelê me yê Rojava bibe, ji yê Şingalê bibe, hij hevalê me yê çiya bibe. Yanî hedef û armanca wan ev e, kîmyasarê dişixulîne heyfa tola DAIŞ hilîne. Tola DAIŞ ij hevalê me yê gerîla hilîne. Yanî çawa we DAIŞ tune kir, we negihande hedef û armancekê, wisa em jî kê we tune bikin. Hedefa wan ew e. Lê çi bibe jî ev fikir tune nabe, bela nabe. Tiştê ji neyînê dest pê kir û bû bi hezara kes nikare tune bibe. Bi zehmet tune bibe. Ji ber ji serokatî dest pê kir niha bûye milyar e. Însanê dayne pê vî fikrî. Heke ev fikrekî weke gotinê dewleta ba, ti cara jî hev çend miletî neda pê. Ne tenê miletê Êzidî, Ereb, Kurd, Tirk, Faris bi hezaran milet daye pê vî fikrî. Fikrê PKK'ê ne tenê ji şexsekî re ye, ne tenê ji miletekî re ye, ne tenê ji civakekê re ye. Hiş hemû civakê di bin dest re ye. Fikrê ê PKK'ê ew e. Me em PKK'ê bi vê nas dikin. PKK bi vê hatiye naskirin, dinya û alem jî zane. Pkk ji çi re şer dike, ji ber çi şer dike? Hedef û armancê şerê wan çi ne? Dinya û alem hemû zane hedef û armancê şerê wan çi ne. Gihandina xwedgehîna her kesê belengaz ew e, ji êdî tir ji belengazî bikeve. Êdî ne belengaz be. Ne heçî hat tepeser be. Ne heçî hat li bin destê wî be, xizmeta wî bike. He dibêje êdî tu jî bişerî, tu jî ruh î. Xwedê tu jî daye û ew jî daye. Erd û ax daye te ne tu bi alemekê ve bispêrî, bi yekî ve bispêrî. Rabe ser xwe. Yanî vî miletî van zaroka êdî tir iş fermana bes e. Êdî tir iş fermana bes e mînaka wê jî 2014 ye. Mînaka wê jî 2014 çawa hat zarokê êt me wextê iş tîna û nêza li vî çayî de dimirin me dît kê av û xwarin gihandê. Me dît kê pîr û kalên me iş binê beriya li pişta xwe kirin bi ser çiyayê xistin. Me dî me dît çawa hatin xwîna xwe li ber me de da. Bi hezara jî şehîd li vir de da. Heta wan zaroka êdî tir ew zarok neyne kuştin. Êdî tir ew jin neyne kole kirin. Bi hezara jin ji me birin. Keç ji me birin. Piştî hatî nuha tiştek nebe jî ew bes e. Fermanek weka 2014 bê jinê Êzidî wê dest dikine silaha. Dest dikine silaha li ber xwe sekinin. Yek êdî dir wê nikaribe kirîn û firotinê bi keç û jinê Êzidî bike. Keç û jinê Êzidî wê wê li ber sîngê wan sekinin. Ew jî çi bi fikir û felsefê ê di vê hereketa azadî, ê di vê rêxistinê, fikir û felsefê Serok Apo yê di gerîla. Wan jin perwerde kir. Hani jin perwerde kir çawa li ber fermana bisekine. Êdî tir kirîn û firotin pê neye kirin. Ji kirîn û firotinê re bêje bes e. Ji bindestiyê re bêje bes e. PKK ji me re tê te bi maneka geleke mezin. Berî niha jî me got yanî azadî ye. Tê te bi mana azadiyê. Û ev wê bi 45 saliya wê rîsala me jî jê re ew e em weke xelkê Şingalê, weke miletê Êzidî, weke eskerê ê civaka Êzidî em jê re dibêjin em piştevanê di we ne. Em piştevanê di we ne weke gelê Êzidî. Ticara jî, bi kîmyasara jî û bi hemû dewlet jî bên wê nikaribin vî fikrî tine bikin. Yanî êrîşê têne ser PKK'ê em weke miletê Êzidî wan êrîşa digirine ser xwe jî. Wan êrîşa digirine ser xwe jî ji ber li 2014 êrîş hate ser me wan girte ser xwe. Niha êrîşe ser wan e em jî wê êrîşê digirine ser xwe. Ew êrîşe li ser me ye jî. Ne tenê ser hevalê di me ye. Henî salvegera wê wî tê pîroziya wê em çi bikin jî em ê nikaribin derheqê pîroziya wê de bêjin. Em ê nikaribin pîrozbayeke wisa lê bikin. Em dinyayê jî bihêjînin, dinyayê jî bidine alîkî hî pîrozbaya wê kêm e. Hîce kêm e. Hani û em bejna xwe li ber hemû şehîdê vê hereketa azadî de tewînin. Ji ber şehîdê di rûmetê ne, şehîdê di şerefê ne. Em bejna xwe li ber de tewînin. Ev bi rêzgirtin em bi bîr tînin. Navê min Ûsif Cirdo Elyas e. Meselen em bêjin rojeke reş de me va hat, 2014 me va hat, me hingê me PPK'ê nas kir. Meselen ji 2014 vir de me rêxistina xwe ava kir, wek em bêjin Asayişa Êzîrxanê, wek saziyên medenî, wek YBŞ'ê we. Fikrekî wisa da me, meselen her çendî me fikrekî wisa stehmal nekir bi rastî jî. Wek em bêjin me asayişa xwe ser wî fikrî ava kir. Wek YBŞ'ê me ava kir. Fikrekî baş bû. Yanî fikrekî gelekî ji me re qewî bû, ji me ziyad. Yanî fikir da me, hêz da me, em dîsa rabûne ser nirxê. Yanî şer çi ji ber vî fikrê baş e. Yanî em bêjin fikrekî qenc e, ji me hemû kare qenc e. Yanî wek em bêjin miletê ê bindest yanî azad bikin, weke azadiyê dinê tê. Yanî miletê barekî wî şikestî be rakine ser ninga. Peyva min e tazî ez dibêjim serkeftinê min ji hevalê xwe ê PPK'ê re min şîn û serkeftinê ji wan re.